Li bajarê Tirbespiyê dezgeha çarçira ya Çandê bi şahiyekê xelata bîranîna wênekêş û nivîskarê Kurd Casim Elî radestî malbata wî kirin. Şahî bi armanca bîranîna wênekêş û nivîskar Casim Elî hat li darxistin û tê de sînevîzyon û wîneyên govî kişandibûn ji aliyê beşdaran ve hate temaşekirin. Rastî ev wek vê çalakiya ha her bîrtînin kesê me û serkeftî bûn kesê ku tiştin ji bajarê xwe kirin. Gelekî pêdiviya me va tişta heye bikarin roniyekê bidin ser hunermendê xwe kesê xwe hêja êgokarî bûn tiştekî ji bajarê xwe ji welatê xwe dikin. Di rêya kişandina wêneyên balkêş re wênekêş û nivîskar Casim Elî pêşeng bû di belgekirina folklor û kulturê Kurdî de li deverên xwe. Çi mesela folklor bê tiştê me kevna rebin wekit bêjê eydê me cejnê me yani wekit bê munasebatê wexta Newroz nûka derket rihniye nûka derfet jêr çêbû got em Newrozê pê ihtifal bikin ew wî diwesiqand. Yani kesekî balax kişand û folklorê me û turasê me Kurdî werê tewsîq kirin. Wênekêş û nivîskar Casim Elî di sala 1946 de li gundê Girê Pirê yê bi ser bajarê Tirbespiyê ve ji dayîk bû û di sala 1971 de bi armanca xwendinê berî da Rûsyayê û di sala 1976 de xwendina wêjeya Rûsî bi dawî kir û zîvirî Rojavayê Kurdistanê. Casim Elî sê pirtûkên çîrok û helbestê nivîsandiye. Her wiha bi hezaran wêneyên balkêş kişandine. Di sala 2015 de wênekêş û nivîskar Casim Elî koça xwe yê dawî kiriye. Brahîm Brahîmî, KNN, Tirbespiyê.